Dawgere Kemal Koser, navê min ê rast Ferît Abî, sala 2015 tevlî nava partiyê bû. Di hemleyê tebqayê Rakayê de min cê xwe gir. Elbet yani her insanekî tevlî vê partiyê dibe hedef û armancekî xwe heye. Hedef û armancê min jî ew ku ez bikaribim xeta rast a serokatî a şehîda temsîl bikim. Hedef û armancê min herî mezin ez karim bibim milîtanekî vê partiyê, bibim milîtanekî serokatî û layıqî hevalê xwe şehîd bibim. شاركي دەست پێ بکە ئەم ڕێخستنا خۆ باوەڕ بکەن فکر و فەلسفە سەرۆکاتی باوەڕ بکەن کە ئەمە بیشەریف سەر بخن ئەمە دژمن تێک ببن.